Silav û rêz. Ez Sabrî Silêvanî bi xêr hatina we dikim bo xelekek nî ji bernamê vê de bi xêr bên ser çava. Vê xelekê ez û hînên hêja dê bin mihvanê feylesofek dî di dîrokê de ew jî Hîraqlîtis ku 500 salan berî zayînê hebûye. Wextî em bijin Hîraqlîtis pendawî ya rîbarî tête bîra me, feylesofê guhorînê wextî dibêjit ew rîbar e ne eynî rîbar e ewê tu xwe diêxiyê belkî ew ave çû aveke nî hat kewate rîbarek dî ye. Mexseda wî ji vê gotinê hemî ew seyrorete ye, ew guherîna berdewam e ku ez neyê xelekê dîme û hîn jî neyê xelekê dîne. Ez sebriyek dîme û hîn yê hêja jî hindek kesên dîne û sibehî jî em dê kesên dî bin. Taban ev sineta jiyanê ye, sineta gerdûnê ye. Dîn û zanist û felsefe hemî tekîdê li ser vê guherînê dikit ku mirov di guherînek berdewam de ye. Bi saya vê guherînê wê nîkirinê hebûn berdewam dibit û gerdûn berdewam dibit. Di vê xelekê de em dê behsa Hîraqlîtsî kin ku wek min gotî 500 sala berî zayînê hebîye, xwedanê pirtûka hunera xwezayê an hunera sirûştî ku tê de behsa sê tiştên gelek giring dikit, gerdûn û siyaset û dîn û em dê hêdî hêdî xwe bir di nav mijara. Li destpêkê em dê behsa fikra an hizra Hîraqlîtsî kin ya jiyanê, ya mirovatiyê, ya dinyayê bi giştî. Di vê bergê de berga pêşî em dê behsa têrwanê wî an fikra wî derbareyî jiyan û dinyayê û mirovî kin ku Hîraqlîts dibêjit esasê hebûnê jiyanê guherîne. Wek mesela min gotî rîbarî ne eynî rîbare tu xwe têxiyê belkî aveke nî herikî. Eger em hizira xwe li ser vê nimûnê bikin ez jî neyê duhî me û hîn jî neyê duhî ne û berî 10 sala jî em hosa nebîn piştî 10 sala jî em hosa nabin. Ew dibêjit hemî tişt di dinyayê de qabilî guherînê ye. Negote hindek tişt, dibêjit hemî tişt. Kawa te mirov, giyanewer, şînkatî, bajêr, gund, dewlet, dinya bi giştî, werzên salê yanî çênabit her çar werz havîn bin. Berdewam diguherin. Çênabit mirov wextî ji dayik bi tema hind bimîn, divêt mirov mezin bit biguherit. Çênabit wezîteyê aborî hema êk az de bit. Berdewam guherîna hey. Zanîn xwe mistewatê teyn, zengîniyê mistewatê teyn, siheta mirovî mistewatê teyn. Wextî mirov cehil mirov gelekî tendurist e. Wextî mirov pîr dibit kêm dibit. Kewate hemî tişt di guherînekê de. Ew guherîne hebûnê didit wî mirovî an wî tiştî. Nexwe pisyar ew e bînerên hêja boçî hindek ji guherînê tirsin. Wextî em gelek car dibêjin guherînê ew hizir dikin em dibêjin xwe xirab kin an paş paşkî herin nexêr. Guherîn ne pê wate, guherîn bi wateyê baştirkirinê. Pitir zanînê, pitir destêxistina merîfê an pitir zengîniyê an pitir başiyê. Ji ber hindê jî madem ku esasê kewnê ku dîn tekîdê li ser diket felsefe û zanist, madem esas guherîn e, bi hizira min nabit mirov xwe ji guherînê bitirse. Çunkî kes wek xwe namînit û çi tişt jî wek xwe namînin. Dinya daîmen di guherînê de û em xwe beşek in ji wê dinyayê. Ew hindek nimûna tîne Tîreqlît li ser rojê bo nimûne bêjit roj bes ne bes li spêdehiya xwe nî dikit. Roj di her kêlîkêkê de xwe nî dikit. Yanî felen jî heger heger roj bes spêdehiya xwe nî bikit pa nîvro çi dikit, pa êvarî çi dikit. Bes diyar e berdewam xwe nî dikit. Henasa mirovî berdewam di nîkirinê de ye. Û hemî tiştê teban di nîkirinê de ye. Ew dîsa ve li ser fikirek dî ratosit ewa di xeleka çû dem behsa îzarê kirî ew jî dibêjit paradoks geleka muhim e di jiyana mirovî de û di hebûnê û guherînê de. Dibêjit heker paradoks nebit hebûn bi xwe dê bi bingeh bit. Bo nimûne ez dê hindek nimûnayê nim meselem. Dibêjit Bijit şev û roj êk in. Bes rengê wan cida ne. Çunkî her du rojekê temam dikin. 24 saeta temam dikin. Yanî kewate İngilîz dibêjin day, ereb dibêjin yewm, em bi kurdî dibêjin roj. Roj çi tişt e? Roj ji şev û roja pêk têt. Hinde saet bi hinde saet. Kewate qetek ev e, qetek ev e. Yanî her êk e ha. Rêk êk e. Bijit rêya ser evraz bit a sernişî bit her êk rê ye. Cihek wê sernişî ve û cihek ser evraz e. Û mirov jî êk e. Alek wî baş e û alek wî xerab e. Yanî dibêjit hemî tişt hevdijê xwe ye taban ne hevdijê êke dî ye. Ew nimûna rêkê keyfa min gelek pê hat. Çawa rêkek êk rêk carna ser nişîve û carna ser evraz e. Mal ilm eynî rêk e. Tu dibêjî filan rê nexweş e. Panê hema ew rê ye hindek cara zehmet an ser nişîv an ser evraz. An mesela rojê. Heker em bêjin dinya şev roj hemî ronahî bit, îba me çênabit, şev lazim e hebit. Ew şeve beşeke ji wê rojê her du pêk vet bine êk roj taban. Wekî dî xêr û şer hevdu temam dikin. Li nav êk û du de dibin taban. Bêjit heker em layenekê nas nekin, em layenê dî jî nas nakin taban. Ev jî gelek em home. Ma heke tu nizanî şer çi ye, dê çawa dizanî xêr çi ye? Ji ber hindê her du êk masderî de dibin. Bes pa herêkî arasteyekê hey. Heta tu têbigehî ka eslê wan çi ye, dibêjit êk e. Eslê wan e êk e, piştî hingê hevdijî peyda dibit. Her wesa felsefayê bi giştî em ê hêdî hêdî diyar kin, felsefa Hîraqlîtsî ji bilî guherînê li ser eqlî û hizirê ava bûye teb'en. Ew gelek di terhên xwe de, di têzên xwe de behsa eql û hizirê dikit û dibêjit divêt hemî mirov hevkar bin, em hemî divêt hevkar bin, bes heta ku em hevkar bin lazim e em bigihine êkodu. Teb'en manaya wê dîsa ve em êketiyekê bidamezrînin. Heger em bên Behsa fikra wî derbareyê civakî bikin, ew çi dibêjit yanî Hêraqlîts bo civakê? Dibêjit Eyûb xwe bi xwe girîngî gelek bi civakê da. Yanî rast e şezeratê wî, şezeratê Hêraqlîtsî ew teemmulatê wî, taban gelek teemmulatê ciwanê teyne ez dibêjim yekem kes e tarîxê de teemmulat nivîsîn. Piştî wî bi salan an bi sedan salan di hindekê dên wek Sîoranî, wek Morîs Mîterlingî bes tarîxê dibêjit evî berî hemiya nivîsî derbareyê kewnê û xwedayê û Civakî û mirovî. Ji bilî wê ewî gelek giringî bi civakî da, jiyana civakî û her wisa jiyana siyasî. Dibêje civak xwe bi xwe nimûneyeke gerdûnê ye. Çikî civak ji kesên cuda cuda pêk têt, ji malên cuda pêk têt, ji nefsiyetên cuda pêk têt, ji mistewayetên cuda pêk têt. Dibêje gerdûn jî wisa ne. Heger ew civake rêkxistî bit bo nimûne zengîn, feqîr, mamosta, kirêkar, cotkar, şofêr, siyasetmedar, hakim, Dibêjin ev hemî heke rêxistinên nav xwe de peyda bikin dê ew civake saxlem bit. Di eynî demî de gerdûn jî heker bo nimûne roj karê xwe bikit, heyv karê xwe bikit, stêr karê xwe bikin, rîbar karê xwe bikin, atmosfîr an seqa karê xwe bikin dibêje dinya jî dê saxlem bit. Ji ber hindê dibêje civakê saxlem eyneya gerdûna saxlem e an atmosfîrê saxlem. Dibêjit heker derbarê paradoksan ew hevdijiyê min gotî, dibêjit heker ê ku du qebîl bikin tensîq dê hebit û serketin û û em bêjin rêkxistin dê hebit. Ez hez dikim li ser vê nuqtê li gel we yên hêja rawestim. Yanî wextî şev û roj her du hebin ê ku du bigirin mana wê dê mifa hebit, dê dinya berdewam bit. Pa boçî tensîq û rêxistin di jiyana van miletê di rojhelatê de nîne? Boçî tenê li Ewropa? Ez ê nimûne dim we. Meselen li civakê Ewropî çend hizbê siyasî hene, tensîq û rêxistina heye. Taban her hizbekê îdeolojiyeke heye. Her cihêlekê îdeolojiyeke heye. Her dîndarekê îdeolojiyeke heye. Bes bi xêra tensîqê û rêxistinê dewleta wan pêş kete. Boçî li dev me ne wesane. Hizb hizbê qebîl naket. Eşîret eşîretê qebîl naket. Şîna tensîqê û rêxistinê lêkdana heye, tezariba heye. Ji ber hindî jî taban encama dimayekê dê çi lê xweşî nîne. Bextewerî nîne, kamîranî nîne, daîme neyartîye, şer e, muşkîle ne. Kewate hebîna van paradoksa ciyana me de bo nimûne îdeolojiyên cida cida, an dînên cida cida, an mezhebên cida cida, an eşîrên cida cida nebîye tiştekî baş ku îketiyekê damezirîn, lê bîye daîmen sebebek ku li îko dibdin. Ev e dijî felsefa Hîraqlîtisî ye ku Ewropîya û Amerîkîya gelek îstîfade jê kir. Wekî dî bo nimûne her eynî sohbetê li Ewropa wextî deselat û muareza hebit manê me got êkê dî temam dikit. Wek wek xeyr û şerî wek reş û spî. Pa boçî deselat û opozisyonê di rojhelatê ku diqebîl nakin? Boçî herêk xewnê di xerabê dî vedibînit? Ê manê eynî welat e, eynî milet e, îzen hîn her duê tadîn de xizmeta miletî bikin. Pa boçî wek kêr û pênîrîn li ser êko do? Kewate li vêrê çi diyar dibit? Tensîq nîne û rêxistin û peywendî nîne. Lê çi heye? Xewnê di xerabê ku dive dibîn herikî divêt bête cihê yê dî. Ev ev di felsefê de nîne. Di felsefê de divêt her du ê ku di temam bikin heta hukimdarî çêbit. Çikî hukimdarî ji her du ka pêk têt. Mixabin li Ewropa li welatên pêşkeftî tensîq û rêxistina li dev me kudeta ye, diktatoriyet e, ladana êdî ye, lazim e ew nemînt ez bimînim. Ji ber hindê jî yanî felsefê cihê xwe nedîte. Û yekî ji gayetê di bernameyê destpêkê jî li heleqa ewilê min got em em êdî hejêkirinê bo felsefê peyda bikin, êdî em pirsên xwe baştir bixwînin, em baştir tê bigehin. Hindek tişta ew dibêjit, yanî tiştê gelek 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 ser mesela sîraî dibêjit. Bo nimûne dibêjit sîra divêt, sîra yanî nakokî dibêjit naçê bit bo nehêlana êdî bit. Yanî ev geleka muhim e. Naçê bit em wextî bibin muareze, em bo nehêlana deselatê kar bikin. Naçê bit wextî em bi zengîn bin, em feqîrî ji nav bibin. Naçê bit wextî me sar bit, ew ê ku germ bin em wana ji nav bibin. Nexêr, vêt em pêk ve kar bikin. Ê ku dibigehîn ew gele nimûna tîne bo nimûne dibêjit heker bila bilind û nizm daîmen hebin. Çikî dor e. Bila zengînî û feqîrî hebin. Bila daîmen çep û rast hebin. Bila xweşî û nexweşî hebin. Bes paş bîr nekin dewran e. Nema ê ku du tune bikin. Derbarê eql û felsefeyê dibêjit eql û felsefe ne behra her kesî ye. Yanî her kes Xwedê ew kereme li gel nekire bo nimûne gelekî bi aqil bit an an feylesof bit. Bijit eve ya kêm kesan e bes ev kese gelek muanatê dikêşin. Bes pa ew kese tê digehin û ew dişên îdarê bikin teb'an. Ji ber ku ew xwe nas dikin û xwe naskirin karekî gelek bi zehmet e û madem xwe nas dikin û bi zehmet e nexwe dişên kar bikin, karê ji hema zehmetir a wan kir, xweniyasî ne. Îzen dişên karûbarên dî jî hema bikin bo nimûne karên giştî yên dewletê. Kurd nimûnekê dibêjin bînerê hêja dibêjin tevayî Şamê here Amê. Ev nimûna Kurdî ya heye ev penda mezin a. Hîraqlîtis felsefa Hîraqlîtisî bo me diyar kir ku ev xelet e. Yanî tevayî Şamê çawa here tevayî Amê here Şamê. Bijit bijit hemî kawdana de divêt mirov guhê xwe bite eqlî mirov guhê xwe nete xelkê. Û heger em destê xwe deyin ser wijdana xwe gelek çîrokê tên ser vê. Yanî xelk Hemî ne ji Xwedê Teala razî ye û ne ji pêxembera razî ye û ne ji serkirda razî ne û ne ji zanaya û feylesofa razî ne. Û mesela cihay û guhdirêjê wî ye wextê ew kurê xwe lê siyar bîn. Tu ne şê xelkê hemî razî kî. Bes giring ew e tu penayê bo eql û mantiqê bibî. Wek gotina Elî bin Ebî Talibî wextê dibêj tu rêya heqê birnede heke bi xwe tu bi tenê lê biçî. Veca li dîv mantiqê Hîraqlîtsî ew gotina xelet e tebay Şamê here Amê pa hema Tebay amê here Şamê pa hema am dê diziyê ket. Yanî vê manaya tu jî diziyê bikî. Ma am dê gendeliyê ket. Vê tu jî bikî. Am dê bira kujiyê ket. Yanî ev mefhûme di nav kurdewarî de divê nemîn di rastî. Divê daîmen em îhtîkamê an penayê bo çi tiştî bin bo eql û mentiqê. Derbarê fikra wî ya siyasî, Hîraqlîtis derbarê siyasetê çi dibêjite me bînerên hêja? Dibêjit me'rîfa siyasî beşeke ji me'rîfa tebîî ya dinyayê. Dibêjit madem civak eyneya gerdûnî ye, dibêjin siyasetmedar wextî civakê xwe baş nas dikit, ew dizane çawa dinya jî pêk têt. Ew dizane dinya jî yanî bo çî hosan e. Siyasetmedar divêt bizan bo çî roj telit. Siyasetmedar divêt bizanit ku rojê ji qastî nahelit. Bes pa deselat dê boçî bi deselat. Ê divêt bizanit. Heke tu di civakî bigehiştî dê dinyayê de gehî. Heke tu dinyayê bigehî dê civakê de jî gehî. Veca Hîraqlîs dibêjit civak xwedîkeke, eyneyeke bo dinyayê hemê. Ew ne li gel taban ew berî Suqratî, ew jî ne li gel hukmê demokrasiya rewa bû ya reha bû. Bijî demokrasiya reha ya mutlaq xirab e. Demokrasî mirovê zana û nezan wek yek hesab dikit. Ez ê nimûnekê dim we. Meselen kabirayekî kurd 40 salayê dixwîn til zankoya, post doktoraya înatî, çend şehadeyet înatîn, çend lêkolînê zanistiyê kirîn. Wextî çi te deng danê, ew û pîrejinek kurd an pîremêrekê kurdê nexwendewar herêkî heqê bes careke dengê xwe bidit. Ev ne edalet e. Çawa kabrayekî hinde lêkolîn û zanîn û eql û mantiq û tecrîbe hebin careke dengê xwe bidit û çawa êke nexwendewar ku bo wî eslan nizanit mesele çi ye, întîxabat çi ye, ew jî dengê xwe bidit. Li virê de demokrasiya reha çi dikit? Bijit her du wek yek in. Siqrat jî paşî vê êdî bijit eve xelet e. Em lezê li hukmî nekin li virê bêjin yanî bila em ne demokrasî bin. Nexêr em demokrasî bin. Bes ne heta wê derecê ku zana û nezan bi rêzekê bin. Bo nimûne Quran dibêjit wa hel yestewî lezîne ye'lemûne wellezîne la ye'lemûn yanî eve Xwedê Teala ye gotî. Ê mirovî zana û nezan naçe bi rêzekê bin. Taban eve Yûnaniya berî hingî ya gotî. Vica Hîroglîts ne li gel wê nuqtê ye. Ji ber çî? Makînan bijit behra pitir xerab in. Çunkî feylesof dibêjin behra pitir ji zalama an ji mirova xerab in. Yanî hema hema behra pitir dê dengê xwe din bo falan tiştî. Yanî hema lazim e wek wana bit. Manê kurda jî gotî êk bi seda û sed bi êkê. Yanî em xwe jî heke tu bê heqîqetê me bi xwe jî tiştê teyn, me bi xwe jî pendê teyn. Wextê em bijîn êkê sada û sad bi êkê, ê pa di kerem bikin em pê bikin. Ewî digot bila mirovê zengîn hukmî li dewletê bikin. Lezê nekin, bînerên hêja ew ne behsa zengînên pareyê dikit. Keyfa zengîna bila neyêt. Ew behsa zengînên malê dinê û berîkê nakit. Ew behsa zengînên zanînê dikit. Zengînêt hizrê, zengînêt qenaetê, zengînêt viyanê, zengînêt eşqê bo welatê xwe, bo miletê xwe. Ewê ku amade bit hemî tiştî pêlit çit ber sîngê neherê xwe sekinit, bijit riha min ji hemî tiştî girîngtir e, ez ê wê gorî miletê xwe kim. Ewê ku zanabîn hebit bijit ez ê vê dim miletê xwe. A eve zengîn in. Hîraqlîsê dibêjit ew mirove zengînêt rasteqîne ne, ne ew zengînên ewê di kaxeza kom dikin. Çikî kaxez pisanehîn e, bes zanîn ne pisanehîn e. Vêca wê dibêjit zengîn lazim e hukmî li dewletê bikin taban. Ya dîtir dibêjit heker xelkê ev fikra ya siyasî ye. Bêjit heke xelkê serxwe qebîl kir bi tekeriyekî pazî bila gazinda şivanî neke teker biye gurk. Ev jî geleka maqûl e, geleka yanî bereql e. Ê taban heker te qebîl kir tu bîbî keriyek pazî Biborên pa hema wa şivan taban şivan dê dara tê xwe pa dê çi kir? Xwe nayê terî şê gulekê kir ber serê we re. Yanî meqseda min li vêrê xwe di nav kerî de neveşêre. Xelk lazim e dawa heqê xwe bike, dawa mafê xwe bike, dawa çarenivîsê xwe bike. An jî gazida şivanî neke, çimkî tamasîrê xwe yê dayê dest wî. Bijit ka çawa xelk berevanî ji dîwarêt mala xwe dikit, ji kelhên qel'a xwe dikit, em bijin dîwarên qel'a xwe, bijit a wisa lazim e xîreta wan e li ser qanûnê hebe dîfa'ê ji qanûnê bikin. Gelo li ser gotina Hîraqlîtsî em kurd hemî, bi taybet devera me, em hemî guhê me li mala me ye, guhê me li dîwarêt mala me ye, guhê me li zarokêt me ye. Bes guhê kê ji me li qanûnê ye? Rojane qanûn li ber çavê me tête pêşêlkirin. Ji qanûna trafîklaytê bigire heta qanûna serkirdayetiyê meselan. Kî ji me rojekê bi xwe kire xem gote ez qebîl nakim. Lê nedîre sibehê ew qanûna an ew xeletiye bête min jî meselan an bête te jî. Ji ber hindê Hîraqlîsê dibêjit ka çawa te ar û xîret heye tu dîwarê mala xwe biparêzî, çeperî biparêzî, bêjit lazim e tu beramber qanûnê jî wisa biparêzî şerî bikî. Çênabe ta welatî îhanê li ser xwe qebîl kit. Ev 2500 sala berî neke gotî. Çênabe hevwelatî îhanetê qebîl bikit yanî bihêlit bête rezîlkirin ji layê hikûmetê ve. Lazim e bersiva xwe hebit. Çikî hikûmet xizmeta wî dikit. Hikûmet nehate hevwelatiya rezîl kit an birsî kit an têhnî kit. Hikûmeta hatî xizmetkar bit. Bes mixabin li rojhilatê bi giştî hikûmet ne wesane. Hikûmet bite emir yanî. Nehate wek wezîfete ku biçit. Ya hatî heqê wî ye 20 sala, 30 sala, 40 sala dil ser kursiyê bit an heta kudetayekê, înqîlabekê an jî heta xêr tê nemî tu mirina xwe dê bimirit. Ew dibêjit, Hîraqlîtis, mirovek bi tenê ji 10,000 mirova çêtir e bi şertekê, eger yê baş bit. Û ev ê dî ne baş bin taban. Bêjit taban ew fikirê tu li ser mirovê zana û hakimî wan sohbeta dê tesîrêk piştî piştî 200 300 sale dê tesîr li kê kin? Dê tesîr li Siqratî kin, dê li Eflatonî kin, dê li Aristo jî kin. Her wisa dê tesîra wî derbarey fikira wî derbarey paradoksa û hevdice dê tesîrê li Hegelî kit piştî 2400 sala taban. Da bizanin felsefe çenda muhim e. Li dumahîkê bergê dumahîkê bînerên hêja Em di hindek ji gotinîtî û bêjin cihê hêzirkirinê ne taban. Dibêjit ciwaniyeke gelek xerîba hevdijiyê de heye. Bo nimûne xêr, şer, sar, germ, bilind, nizm. Bişteke tu zira xwe tê de bikî ciwaniyeke geleka tê de heye. Tu û yê dî. Ma heker yê dî nebe tu çawa tu hebî? Heke tu nebî tu çawa yê dî hebit? Nuke ez nebim çawa dê kamîraman hebit? Heke ez û ew nebin çawa hîn dê hebin? Yanî dîsa em ê zivirin xeleka çûy. Tu hebînê di dîwan ew hebînê dine te. Zen ciwaniyeka tê de, manayeka tê de. Dibêjit dîsa wek îzara ewa cara dî li xeleka dî min gotî dibêjit divêt mirov berî li derveyî xwe bigerit, divêt mirov li nav xwe de li tişta bigerit. Her çi bit. Zengînî bit, feqîrî bit, başî bit, xerabî bit, îman bit, bawerî bit, hecîkirin bit, berî tu li derveyî xwe lê bigerî, li nav xwe de lê bigere. Bijit mirov bi jiberkirinê zana nabit. Bo min sed sefha ji ber bike, sed kitaba ji ber bike. Îmtîhanê ji ber bike. Tu zana nabî wasa. Divê tu têbigehî. Vêca mixabin heta î roja îro xwendekarên me li zankoyê bes ji ber dikin. Ê tiştê tu ji ber bikî dê ji bîr jî kî. Ew dibêje tu wisa zana nabî. Ew dibêje gotinek dî gelek keyfan bêhat ez hez dikim bi we bêjim dibêje tu mirov dimirit û dijît û dijît û dîsa dimirit. Heker hîn bala xwe bidine vê gotinê ev di Quranê de jî heye taban Hîrarîsî 500 sala berî ge gotî Suret el-Beqere de ayeta 29 Bismillahirrahmanirrahim Ve kuntum emwaten fe ehyâkum thumma yumîtukum thumma yahyîkum thumma ileyhi terci'ûn. Ve kuntum emwaten fe ehyâkum thumma yumîtukum thumma yahyîkum thumma ileyhi terci'ûn. Hîraqlî çî we dibêjit? Dibêjit mirov dimirit û dijît û dijît dîsa da bimirit û dimirî dîsa da. Yanî yanî tiştekî xerîb e, gelek xerîb e feylesof çend pêşwext berî hingê tişta we me gotiye. Û gotinek dîtir dibêjit baştirîn rêk ew e heta mirov navdar bit, meşhûr bit, ew e mirov karên baş bikit. Ne we Kurda gotî çi serkenîka gundî ne. Ew bêtabetî ne. Ev dibêjit mirov karên qanc qenc bikit. Ev dawe di vê bernameyê de ez gehînim mirovê di vê deverê, ev ê di zengîn taybet û di van qeyrana de heker hîn neşên nivîsînê bikin, heker hîn neşên filma çêkin, heker hîn neşên sînemayê çêkin, heker hîn neşên hezaretekê çêkin, ma bi wî zengîniya xwe hîn neşên kêr xêzanê şehîda bên, kêr feqîr û jara bên, kêr miîza bên. Yanî ma mirov navê xwe an nanê xwe. Vêca Kurda jî ya we gotî. Hîraq li sê dibêjit mirov yê meşhûr dê bi karên baş meşhûr bit. Vêca ez dixwazim evê ku heyn bi wê heyîna xwe karên baş bikin bo vî civakî, bo van feqîr û jara, bo mihtaca. Da ku sibehê xelkek behsa we başî bikit. Çikî divê di wekî hemê de em neşin navê sê çar kesa bêjin di vê barê de yê teyn teban ne konînin bes gelek kêm in. Milyon û 500 mirov li mihafizê dijît. Lazim e min weke navê sed du sed kesê baş got ba ku ku şeş heyv dijî qeyran berdewam bit, salê dijî berdewam bit. Bes bila hîn bêminet bana, Xwedê kerema li gelo kirî bila guhê we li feqîr û jara baya. Ew dibêjit edalet baş e Hîraqlîtis bes misawat xerab e. Ev jî ez jî li gel im teban edalet geleka baş e bes misawat xerab e çunkî dahatê hemiya ne wek yek in an zayîna hemiya ne wek yek e. Mesela dengdanê û diktorî pîrejin ye û gotina wî ya dumahîkê ez dixwazim li bîra we bînim dibêjit hizirkirin an karînana eqlî ne hesre bo hindek kesa bo nimûne mufekira an katiba lê mafekî rewa yê hemî mirovan e. Heta xelekek din û feylesofekê dî di xizmeta wên hêja de her di xêr û xweşiya de bimîne.